ئەمینداریە گشتیە ئەنجومەنە نیشتیمانی یا کورد لە سووریە ئەنەکەسێ دەرباری ڕەواندنە ئەندامên xwe û ئەندامên Ofîsa Serokatiya Yekîtiya Xwendevanên û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistan Rojava Şivan İbrahîm daxuyaniyek belav kir û tê de ev kiryar şermezar kir ku ji aliyê çekdarên PYD ve hatibû kirin. Di daxuyaniya Enekesê de hatiye. Roja 12 vê mehê rêzdar Şivan İbrahîm rastî grûpê çekdarên YPK hatibû û bi awayeke nediyar hate binçavkirin û tenha cihê wî nediyar e. Dema ku nav hatî berê xwe dabû Herêma Kurdistanê bi mebesta temamkirina xwendina xwe ya bilind doktora. Emîndariya giştî Enekesê revandina endamên xwe û endamên Ofîsa Serokatiya Yekîtiya Xwendevanên û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava çalekvanê Şivan İbrahîm bi tundî şermezar kir û da zanîn ku ev kiryarên PYD û rengê terorî lê dijî bi hawperensîbên dîmokratî û dadperwerî û mafê mirovan e. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de PYD berpirsiyar kir ji ber selametiya ya çalekvan Şivan İbrahîm de û daxwaza azadkirina wî û hemî girtiyên siyasî û dê pêşa hemiyan de jî rêzdar Abdirehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriyê û çalekvanên siyasî û endamên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriye Fuad İbrahîm kir.